Rûxandina Beşar Esed ji rejîma Sûrî bi rastî me gelek jê kazandiye. Ewa wek yek jî ez weke sê û ev 31 salê min li derve min ji ber wî baz da. Em di coğrafîke gelekî mirov hesas in, gelek yê berî hemû tiştî em hevdu bigirin wek Kurd. Yani tu dibêjî tirsa pêşerojê we kiriye ku tu bi rastî 100% nekarî dilxweş bî bi rewşa nû ku çêbûye. Ez bi wê nakim, ez hêlekê ve ez dilxweş im, kêfxweş im û ji hêlek hundirê xwe de jî gelek min stres û qeleq wek bi erebî dibêjin yani min metirsî heye hundirê min de. Ji ber kêf derbas bê, bes dwayê kêfê dayê wê kêfê çi heye. Ez strankê bijim rastî ber ku dengê min jî tewaw niye bes hêvîdar im dengê min qebûl bikin vê ser vî halê hede. Bêriya te dikim weqamişlo şarê jînê û evîndar e. Şarê jînê û evîndar e. Ez poşimanim şêrîn xakê li wan dost û wan heval. Ez 23 salî wê derketim, 23 wê derketim min mehed musîqa taban min Şam xwend. Şam ji bajarê bi rastî Şam gelekî jî hez dikim. Yani gelê te gencaniya xwe min wir derbas kir. Mesela sefê ibtidayî mesela sefê şeşa heta niha wana ki ez Qamişlo bûm, Tirbespiyê Qamişlo. Bes piştî sefê niha ez çûme Şamê mehed musîqa wir xwend. Mixabin mixabin min Sûrî terk kir ser tişt gelekî bûm. Li ber televîzyona Sûrî dengê gelekî qedexe bû. Gelekî qedexe bû Kurdî biaxivî yan min hewl da televîzyona Sûrî de zindî bû bernameyek hebû ez mêvan bûm min got ez ê Kurdî strînim. Û piştî pênc deqa fesla me anîn ji nîqabet fenanîn ji televîzyonê hemûan got Luqman Cemîl û ketibê cemidî xilas. Min berê xwe da Qamişlo. Qamişlo sê sala min kar kir. Ez û birayê xwe Medenî Cemîl, ew jî hunermendek li Amerîka û li wê derê ye. Me me dest şahiya kir û ahengê Kurdî wan kir Newroza wan. Piştî sê sala biryareke dî min da min got biryara min min got me ehd da min got zarokê min ez zewicî im. Min got zarokê min Sûrî çênabe. Min biryar da ez hatim hatim Almanya. Derketî 31 sal in tu çend cara vegeriyayî Kurdistanê, Sûriye, Kurdistan qesda min Rojava ye. Pêşî şoreşa Sûrî dest pê bikê 2010 ez vegerame Sûrî. Paşê 18 sala û ez vegereham û şoreş dest pê kir. Û tu êdî nevegerî. Êdî nevegerem. Ta niha jî. Heta niha jî. Yani te tenê carekî dîtê di 31 sala. Min carekê mixabin dît rastî. Min hez kir ez gelek car herim. Yani her behsa Qamişlo dikê rastî kûr ez. Ez poşimanim şêrîn xakê li wan dost û wan heval li wan dost û wan heval Eger rojek emir mabî ez ê bême serdana te.